Alîkarî ji bo Laliş divê ji heftê meya dida hetanî dehê meya sisiya sala 2020î. Rûsya, Romanê Sûrîk, Rûbênê Sûrîk, Ludvîkê Sûrîk, Êdgarê Tosin, Îslamê Şêx Şeko, Xidirê Saşîk, Zayîlê Şiko, Sûrîkê Etem, Saratov, Rûsya, Rostemê Elî, Kinyazê Tihar, Emoyê Wezîr, Mamê Rostem, Ebûzêtê Rostem, Cemalê Wezîr. Qeza Krasnadarê, Rûsya, Eslanê Pîr Arifê, Rostemê Evdal, Cemalê Pîr Arifê, Yûroyê Tîtal, Wezîrê Pîr Arifê, Îsoyê Pîr Evdelê, Nadoyê Evdel, Emerê Kerem, Valêrê Paşa, Dedoyê Şamil, Rostemê Şêko, Semoyê Hipo, Cindiyê Pîr Emerê, Biroyê Miraz, Hovîkê Hamê, Îlîçê Wezîr, Kinyazê Feyzo, Mirazê Pîr Arifê, Tîtalê Kinyaz, Sûrîkê Xwedîk, Xwedoyê Kerem, Kamilê Pîr Eliyê, Tîtalê Seîd, Paşayê Kotê, Şêx Qadir, Cemîlê Miraz, Têmûrê Ûso, Emerê Gozelyan, Şêx Silo, Xalitê Wezîr, Samvêlê Hesen, Eliyê Kerîm, Emerê Kerîm, Efoyê Keleş, Şamilê Pîr Ûsivê, Novosibirsk, Rûsya, 764 hezar rublî, Kostroma, Rûsya, 45 hezar rublî. Laliş TV razîbûna xwe dide bo alîkariyê.